Eliyê pismam û Fetê jî keçmam û kurmamê diyek bûn. Her du kiçikê di vê gire mezin bûyîn. Babê Elîk emrê Xwedê kir. Elîk jî li ber destê mamê xwe rabû, babê Fetê. Ji her du li malekê de bûn û gelekê qedrê Elîk li ba babê Fetê hebû. Her du jî delal bûn. Bes pa Elîk du cara ji ber birazî wî tunê bû û babê wî nebû. Gelekî qedrê wî dikir. Roj çûn û hatin, her du cihil bûn, pêk re rabûyne kêfa wan jêk re hat. Kêfa wan jêk re hat, xelkê gota Emamê Elî, gotê te ku ku Elî ku û Fetê gelekê bi cem yek û do dikevin ke dostê di wan gotinê tê, ku kêfa wan jêk re tê û revandin li welatê wan Qebhet bû û Mamê Elî jî bîjemeznê ê eşîrê bû. Gelekê jê re şerm bû sibe meselen biraziyê wî keça wî birevînê pay dora çi bîje xelkê. Elmuhim wî jî rojekê banî Elî kir got Elî got were çi şixulî min ji te heye. Elîk hat got kerem ke mamo Gotê tê got mamo got hal û mesel ev e got xelk vî tiştî dibîjiyê min bihîstiye enihu tema te elfetê heye. Heka tema te tî heye keçma ma te ye û ez ê dime te û mê dawetê çêkin û ez jî memnûn im û gelekî kêfa min tê tê. Elî gotê tê vêca hingil vî wextî beşer gelekê jêk heybit kir. Xastir beşerekî wisa mezin û mezinê eşîrekê bê û yanî birazî wî li ber destê wî rabû bê bi kiçkanî gelekê jî heyb dikir. Got tê got nebê Xwedê mamo goş te bîhtir got miha jî nîne. Û bil'eks gelekî kêfa wî jî re dihat û dil ket wê tê. Bes ji heyba wisa got. Hege wisa got, gotî baş e. Madem wisa nekir tê xelk ne rast dibîjê. Li xwe fikirî got dibî Xwedê zê bîj me kaça xwe ji girdin hev vîj heybê got rastî ji min re negot. Dê çend rojek dî çûn carekê banî keça xwe jî kir got were carê hate bal got keça em hal û meselekî xwe ye xelkî dibîjê tema wê û Elîk têk heye. Bi cej delalî digotê Elîk. Haka rast e, tiştekî normal e, ez ê te dima Elî ku dawetê çêkim û gelekê kêfa min tê tê û ine û birazê min e, tu zanî yanî çendê li ba min î bi qedre wî ezîz e û dawa bi gunhij derkeve kurê malê ye. Gotî tê go go bi Xwedê babo go ji te bîtir go miha jî Elîk nîn. Kê ji te re gotiye ne rast bî. Maleva girtî xelk derewa dike piştî her dua gotî ji wî re bo enehu tiştek rast e xelk ne rast dibîjî. Dê bala xwe jî vekir. Madem wisa ne haka piştî hingê hineka gotê tê jî got ne ev tişt ne rast e. Fetreyek dî çû hinek hatine xwestina keçkê, keç mama wî. Gundê têm hatine xwestina vê û avî neheybê vir de wî de wî wextî wisa bû keçel destê babê de bû. Babê dava kê xelas. Hinek hatine tê keça xwe dayê tê. Keça xwe dayê tê guhastin birin. Fetrekî çû, Elî nehate dîwanê. Elî nexweyaye. Pirsyar kir ka Elî, hineka got Elî tîş. Tîşê baş e, yanî we gotî îşeka wî sax bê. Çend roj tî re çûn ka Elî, xwedê Elî tîş ya. Çi bela Elî ke, yanî kete mal de. Çû banî daka wî kir got kanî Elî, got xwedê Elî ke li aliyê malê bin cila de ye tîşê. Wahey got le belayeke bîye. Çû heke li Elî nêrî, li halê wî nêrî, mamê wî gelekî haciz bû, got bê Xwedê Elî kê mirinê. Vir re wir re ke cara berî jî re negot jî bela xwe jî ve nekir. Ille tu bîjî yanî çi îşa te ye, çi bela te ye. Talî xwe gotî serê kepê Elîk sekinî hingî da dilê wî. Gotê got Xwedê mamo hal û mesel ev e. Ber te tête vêşartin, ber Xwedê nayête vêşartin. Temamê li keça te hebû. Te gotem rast e, tu cwamêrî te gotem bes bi Xwedê ji heyba min got te min got na temam min tînî. Û bi Xwedê hîşka te daye ji kur bê vê xwe li min hatiye. Qasidekî bişîne bal. Heke hat gehişte ser min yê qence bi Xwedê negehişte ser min jî zê mirim. Derdê wê daye dilê min. Elmuhum çaxê wisa got ew gubel derkete ji derve pa qedrê Elî gelekê li bal hebû û dî rast e wê ê mirinê wê mirê. Swara kar kir çend zêrek danê tê guherra nesekina ma diçî filanê bînî. Çû derê mala wan negotê ji ber filan tiştiya go gote keçikê go go bavê te gotiye bila nesekinê bê. Keçik jî li pişt xwe swar kir ya Xwedê. Hat li derê malê sekinî. Kerem ke babo te çi divê? Guherra carê ba Elîk. Wî telba te kiriye. Çû bal derbasî odê bû Elîkî miriye li halê miriye ye. Çû li bar rûnişt serê wî ser çoka xwe danî û ji gotina serê wî ser çokê emrê Xwedê kir. Serê guhdarey sax. Emrê Xwedê kir wê jî ka kire qîrîn û ka giriya û hat derkete ji derve û gola Elî mir. Mamî go go Elîk mir go Elî Xwedê. Go dê were carî. Hat gotê tê gon hot bîje mê. Tematel Elîk hebû. Go Elî bî Xwedê babo go Got min saeteke Elîk ji heyat heta vê dinyayê hemûyê xweştir bû. Yanî çendî bû li ber dilê wê babê û Sey Ezîzî ew bû, qedr û qîmet bû. Yanî hîç got min saeteke wî ji heyat heta dinyayê hemûyê xweştir bû. Got çaxê wisa got ku aqilek li serê ê babê wê de nema. Yanî got çilo biraziyê min û keça min û min gotê tê da dilê wî jî hêdî demançe ji ber kêleka xwe kêşa ser eniya keça xwe danî ew jî kuşt. Ew jî kuşt got dê ka werin. Herdoka bine zehman. Herdo tirbêt herdoka li baya ku do bikorin û baya ku do vêşîrin. Û serê guhdara Îsax herdo wisa weke di aşiqa tirbêt herdoka li baya ku do kolan û herdoka li baya ku do vêşartin. Em ê tirf stran jî ji we re bîjin hêvîdar im dilê her kesekî guh lê bike. Elo Elyo Pismam Mugo xanye mame Ali Le xanye me Merestuna nave Lejdare şame Xwezî xêra navê Xwedê Eliyê pismama tiba secila bavê min rûniştva bavê Fetê lê wez bidamê Deway gorî gorî lo Elî gorî Mene min gotî bi tembelî lê dî bi morî. Were ser la bavê min rûnîm bixwazir bavê fetê. Yê wel beşera canê min û niza tişkê tirsî lê ew ji kê newêrî. Heylo Elyo pisma Min got kanî ka gundê lê ma xilwa ya Hele qal û behsa min Eliyê pisma mêmê Ez ser devê kehniyê lê nêzeriya Hele dil ketina min û Eliyê pisma mêmê Elwan xewnê şeva lê li behtinda Gelî malyan û doryan û cînara Xwedê kirîno we xêr kirîno xêr nedîno Min û Eliyê pismamê xwe dem tê kevû lê we çişma Neway gorî gorî lo Elî gorî Min em gotî bi tûncikî Of lê tî bi morî Were ser cila bavê min rûnî min xwazir bavê fetê Yewel beşera canê min o niza tişkê tirsî lê eşkê newêrî.